Spas balen temaşevanên hêja Slavu Reis wektêzanîn li Tirkiye hilbijartinên Serokkomariyê yên sêzdan û parlamentoyê ya serdema 28 wê di çardeyê gulana 2023 de werin darxistin. Ji ber vê yekê jî em wek rojnamevan rojên herî çalak yên rojeva siyasî ya Tirkiye temaşe dikin û ji nû ve dişopînin. Hilbijartinên Tirkiye ne tenê ji hêla medya û navxeyî ya navneteveyî ve lê ji hêla paytaxtên li serenserê cîhanê ve jî di astekî pir nêz ve bi meraq tê şopandin ku gelek şîrovekar van hilbijartinan wek yên herî girîng yên di 10 salên dawî de binav dikin. Em jî dixwazin îro di vê beşê de bi hin pirs û bersivan têgihiştina ser rewşa hilbijartinên li Tirkiye hinekî hêsan bikin û ji bo we raber bikin. Ka em binêrin gelo li çend berbijarên Serokkomariyê pêşwaziyê dikin. Di hilbijartina Serokkomariyê de çar berbijar hevrikiye dikin. Di rêza yekî da Serokkomarê niha Recep Tayyip Erdoğan heye ku hevdem berbijarê îtifaqa Komariye. Di rêza duyan da jî Serokê CHP ku partiya serekî ya opozisyonê û hevdem berbijarê Serokkomariyê yê îtifaqa neteve. Di rêza sisya Serokê Partiya Memleket û parlamenterê berê Muharrem İnce heye. Di rêza çaran de jî siyasetvan Sinan Oğan heye. û ev çar berbijarana ew bo Serokkomariya Tirkiye yê nû pêşwaziyek dijwar didomînin. Ka em di pirsa xwe di duwan da çi mêze bikin, hilbijartina Serokkomariyê wê gelo çawa werin kirin. Hilbijartinên Serokkomariyê ya dora ewil wê di çardê gulanê de pêk were, ger di dengdanê da tı yekî ji wan çar berbijaran ji sedî pêncî zêdeyî ya piraniya dengan bi dest nexe hilbijar wê çardê roj şûnda di 28 gulanê de jî carekedin biçin sersondoxan. Di dora duyê de hemû berbijar beştarî hilbijartinê nabin. Tenê ku du berbijar beştar dibin. Yên ku di çardê gulanê de herî zêde deng bi dest xistine. De encamê dengdanê de berbijarê ku piraniya dengên derbazdar bi dest bixe wê bibe Serokkomarê nû yê Tirkiye. Lê gelo me gotibu ku her du hilbijartinên bi hevra tên pêkanîn gelo hilbijartinên parlamentoyê wê çawa werin kirin. De heman roja hilbijartinên Serokkomariyê de ew ê hilbijartinên parlamentoyê jî ji bo 600 kursiyan li parlamentoya Tirkiye werin darxistin. Xala girîng ya da hilbijartinên parlamentoyê de gelo çi ye? Temaşevanên hêja xala girîng ev ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan sistema hilbijartinan di 12 adara 2017 de guhert û rê li ber partiyan hat vekirin ku ew karibin bi îtifaqan beşdarî hilbijartinên giştî bibin. Ji ber vê rêşê jî niha boku partiyên siyasî kursiyan bi dest bixin divê yên bi tenê sera xwe yan jî li di nava îtifaqa de ji benda hilbijartinê derbas bikin. û dengên giştî yên îtifaqê jî benda hilbijartinê derbas bikin. Ev tê çi vateyê? Ev tê vateye ku bi qanûna nû ya hilbijartinê benda welat ji sedî deh hatiye daxistinê ji sedî heftan. Ev tê vateya ku benda hilbijartinê li gor dengên giştî yên tifaqê tê hesbandin ne li ser bingeha partiyê. û li bi tevahî 24 partî dikevin hilbijartinên giştî yên li Tirkiye û li Kurd jî amedekariyên xwe bi partiya HDP dikirin lê ji ber xeteriya girtina HDP ew ê bi partiya çep ya kesk tekevin hilbijartinan. Temaşevanên hêja em hatin dawiya vê beşê em ê
Annaha herin cem hevkarê hûn balen û salih. Gelek spas.